Ê li roja sifteh dora pêxemberê Xwedê kom bûnî gî gênc in. Yanî îman, îslam qîmetê dide gêncayê. Gênc îmanê fehm dikine, îslamê fehm dikine, li dora pêxemberê Xwedê kom diwine. Bajarê Mekkê jî şoreke onî heye. Yanî ew ê yaşê xwe bûnî çel, bûnî pênce, ser pênceyê ketinî, bi gênca va dinêrîn, bi gênca qayl nediwin. Digo va gêncana, ax bira vana gênçlixiya me bidiya. Me gênçlixiyê xwe de çi dikir, me gênçlixiyê xwe de çi nedikir. Eynî ew şorana hîro jî têne kirin. Mezinê me jî hîro bi halî gênca va dinêrin. Tabî gêncê me jî hinek gênca Xwedê îslah bike. Gêncê me ku roj ji xew radiwin nêzîke nimî nîvro bi xwe dihisin, çavê xwe daketine, nikan rêva bimeşin. Yanî şev telefonê dikine dest xwe heya nimiyê siwê oyna dilîzin, PUBG dilîzin, sosyal medyê de digerin. Gêncê me yê wanî jî hene malesef Xwedê wan îslah bike. Ama wellehî îman îslam li ser piştê gênca bilind bû. Yanî ê roja sifteh îman bi pêxemberê me kirinî zêdetirê wan gênc bûn, ciwan bûn, ciwana de'wa îslamê li ser piştê xwe siwar kir, îslam li ser piştê gênca hate variyana. Mezinê me jî ku hîro bi wa gêncê me va dinêrin, diwên ku ax bira vana gênçlixê me bidiya. Ma ji va gêncana peya derdikevin? Ma va gêncana ji toplimê ra dikê çito faîde li biwin? Wê gazincê ji gênca dikin, di gazincê xwe de jî pir ney heqsiz in, rast e terefê xwe yê heqli jî hene, ama vê rind zaniwin îslam li ser piştê gênca bilind diwê, dikê gênc sîngê xwe bidine îslamê, piştê xwe bidine bin barî îslamê, Gênc dikê Îslamê bilind bikin. Yanî Îslam li ser piştê gênca dikê bilind bûye. Rojên ewil jî ê pişta xwe danî Îslamê gênc bûn. Yanî ê barê Îslamê danî ser pişta xwe, Îslam hil danî, Îslam rakirînî gênc bûn. Hîro jî dikê gênc Îslamê hildine, siwa jî dikê gênc Îslamê hildin. Heya qiyametê jî Îslam li ser piştê gênca dikê bilind bûye. Yanî me Darul Erqamê va nihêrî. Me mekteba Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem va nihêrî. Yanî Îslam ne dînê feqîrî ye. Îslam li ser piştê feqîra natiye variya. Îslam dînê zengînî ye. Îslam divê zengîn bin. Yê roja ewil jî li dora pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhî we sellem kom bûnî. Zengîn in zengîn. Û vê derê ez ji gênca re dixwazim du kelîma bêjim. Gelê gênca, werin qîmetê vî zemanî zaniwin. Binêrin ku çito di dinyê de çar mewsîm hene, mewsîma herî xweş, mewsîma tewre xweş bihar e, wellehî di emrî me re de jî, yanî zeman aralixiyê tewre xweş gênçlixî ye, di panzdeh de dest pê dikê, di çelî de xelas dibe, di arê panzdeh û di arê çelî, ew 25 salê me re emrê me re yî tewrî xweş e. Gênçlixi zemanê tewrî xweş e, ku gênçlixi carekê ji nav destê me derkeve, careke din ew gênçlixiya nawê nasîbê me. Ji bo wê jî mesela alimê me yê mezin diwêjin ku îbadeteke di gênçlixê de were kirin ji îbadeteke îxtiyarlixê de were kirin xêrtir e. Hîro em bi camiya va dinêrin, li camiyê îxtiyar hene. Hîro xocê me yê camiya hesret in, li camiyê, li mizgeftê, li mala Xuda Ezze we Celle di gênca bûn in. Gelê gênca werin em hişê xwe kome serî xak in. Binêrin va gênçlixa ji me kesî re namînê. Werin em vê gênçlixiyê xwe di riyê şeytên de îsraf nekin. Em di riyê şeytên de heba nekin. Werin em gênçlixiyê xwe qurbane riyê Rebbê alemê kin. Werin em gênçlixiyê xwe de di Xuda Ezze we Celle re îbadetê bikin, taatê bikin, em xizmete dînê Îslamê kin. Yanî gênçlixiyê xwe di riyê Xwedê de xerc bikin, gênçlixiyê xwe di riyê îlîm de xerc bikin. Tiştê şeytên jê hez kirinî tiştê boş in. Ew tiştana wellehî dilî me tatmîn nakin, xulqî me fire nakin. Ew tiştê şeytên jê hez kirinî ku em jî ji wa tiştana hez bikin, ew tiştana semede me ji bo dawiyê me felaketeke mezin e. Ez çavê gênca re dimûsim, Gêncno, wellehî Îslam şerefa tewre mezin e, werin şerefê xwe bi Îslamê bilind bikin. Ti mihiya malê dinê mekin, ti mihiya tiştê boş mekin, vî zemanî xweyî bi qedr û qîmet bi tiştê vale mekujin. Vî zemanî xweyî tewrî xweş, ew tiştê şeytên jê hez kirinî, tiştê betal, tiştê malayanî mekujin. Zemên mekujin gelê gênca. Hîro gêncê me zemanî xwe bi PUBG'ê dikujine. Hîro gêncê me zemanî xwe bi sosyal medyê dikujine. Hîro gêncê me zemanî xwe bi gerê dikujine. Wellehî wexta me tune li dera hanê arek vêketiye di nav wî arî de misilman dişewitine, di nav wî arî de însan dişewitine. Yanî însan bêîman ruhê xwe teslîme Xwedê dikine. Daweke me yê mezin heye, derdekî. me yî mezin heye. Em nikanin saeta telefonê di nav destê xwe kin bi PUBG'ya bilîzin. Em nikanin saeta sosyal medyê de bigerin. Derdekî me heye, derdî me yî giran e, derdî me Îslam e. Royê sedan kes bi îman ruhê xwe teslîme Xwedê dikin. Werin li ser îmansizlixê wan em bişewîtin, em xwe temîr bikin, em xwe tiji bikin, em xwe donanli bikin, em zimanî almanca bielimin, em zimanî îngilîzce bielimin, em zimanî çînce bielimin, em wa gêncana dawete îmanê kin, em ji îslamê re bişixulin. Yoxsa te telefon kiriye nav destê xwe, heya nimiya siwê, wê ziqûmê, wê zêhrê tu PUBG'ê dilîziye, tu ne ji toplimê xwe re fayde li dibiye, tu ne ji gundî xwe re fayde li dibiye. Tu ne ji memleketî xwe re fayde li dibiye, tu ne ji welatî xwe re fayde li dibiye. Faydeyî, faydê te ne li şexsî te hey, faydê te ne li bav û diyê te hey, faydê te li kesekî tune te mala xwe şewitandiye. Tu miriye, cinazeyî te kirine erdiye te hace cenazeyî xwe tune. Tu miriye gêncê min, rawe ser niga, hişyar biwe. Dera hanê arek vêketiye, di wî arî de gênc dişewitine, di wî arî de însan dişewitine. Ew ara gerek tu bitemirî, temirandinê wî arî li ser te ferzek e. Di şûnê xwe de mesekine, rawe, birive. Ku kî çi dikê bira bikê, bira hevalê te bane te kin, bira ew însanê bûnî şeytan bira bane te kin, bira te ji riyê te bixwazin dagerînin, tu ji riyê xwe da megere. Ku kê destî xwe avête ber nigî te, bi serê dev û riya te xistî xwarê, careke din bêje Allahu Ekber rawe li ser niga bisekine. Di riyê Xwedê de bimeşe, semedê ku tu însanekî ji îmansizlixê xelas bikî bişixule ku înşallah Xweda Ezze ve Celle şerefa te bilind bikê. Îro gênc malesef mirine, gêncê ummetê raketine. Rawin gelê gênca, rawin li ser niga bisekinin, rawin yardime de'wa Rebbê alemê kin, bira Îslam bilind biwê, bira Îslam ezîz biwê, Îslam e ezîz e ama Îslam li ser piştê gênca dikê hîn zêde ezîz biwê ye. Heger em Îslamê bilind nekin se em dikê zelîl biwine. Îslam tim e ezîz e ama li hember ezîzlixî Îslamê ê dikê zelîl biwin em in. Zeman zemanekî kin e va zemane ji me kesî ra namînê. Hew hew em carekî em ê binêrin me çavê xwe qurç kir vekir Ezraîl eleyhî selam qapiyê me kuta qapiyê me lêxist. Werin berî ku Ezraîl eleyhî selam ji me re bûye mîvan, em di riyê Xwedê de bimeşin heya nefesa xwe yê dawî înşellah. Binêrin ê li dora pêxemberê Xwedê jî kom bûnê gî gênc in, werin em jî li dor sunneta pêxemberê Xwedê kom bûn. Yanî vê gotinê mekin, hîro ku Muhammed eleyhî selam hewiya em ê li dor Muhammed kom biyana, me ê destî xwe bide hev, ama hîro Muhammed tune em li kê li dor kê kom bin? Em li dor xocekî kom diwin, Em bi heyatê wî xoceyî ve dinêrin, em ji Îslamê sar diwin. Em li dor şêxekî kom diwin, em bi heyatê wî şêxî ve dinêrin, me'dê me ji Îslamê hev dikevê. Em filên kes ve dinêrin, em ji Îslamê sar diwin. Va gotinana mekin, her kes ji xwe re ya şemîş diwê, win jî ji xwe re ya şemîş diwin. Xweda Ezze ve Celle me li dor Îslamê kom kirin bidê. Sunnetê ve binêrin, Quranê ve binêrin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve binêrin. Ne bi xoca ve binêrin, ne bi şêxa ve binêrin, ne bi kesekî di ve binêrin, ne bi heciya ve binêrin, ne bi sofiya ve binêrin. Me wêjin ma pêş me kî hey, em dikê bi kê ve binêrin rê de bimeşin. Li pêş we Quran hey, li pêş we sunnet hey, bi Quranê ve binêrin, sunnetê ve binêrin, werga rê de bimeşin. Xweda Ezze ve Celle me li dor Quran û sunnetê komkirin bidê, Quran û sunnetê ji gêncê me re bikê rehber, bikê qaid, bikê çavlêker înşellah. Emanete Rebbê alemê win. Waxiru de'wane enil hamdulillahî Rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha.